Belê temaşevanên birêz li ser dawîn helwêsta Amerîka û pêşveçûnên ku li ser erdê rû didin di vê dema dawiyê de bi taybetî piştî gefên Tirkiyê ji encamdana operasyoneke leşkerî li Sûrî û Rojavayê Kurdistanê bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Elî Mislim endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gotûbêj bikim. Niha bi awayekî rasterast e bilî me bi birêz Elî hevdema te baş be destpêkê dixwazim şiroveya te li ser dawîn pêşveçûnên devkêşa siyasî ya egera encamdana operasyoneke Tirkî li ser xaka Sûriyê bizanibim. Kerem bikin. Spas ji we re. Ser çawa. Berî viya ez dibêjim erê rast e yanî wek ino belkî berî du roja gereke destpê bikira lê hîro me re wek dibîne ino ev rewş sar e. Ez dibêjim yanî heger şer bibe yan şer nebe hîro yanî milet wek temenê wî daye. Yanî ew tirsa çîbûyî taybetî yanî cî hîlî Til Rifat û cî Kurdê Efrînê li we derana bi rastî tiştek çêbûye yanî ne warê aborî ne warê civakî yanî gîl hev ketiye milet li xwe heyiriye. Ez dibêjim yanî wek mera lê dinêre ecwa ecwayê herbê ne. Me hîro bibe siba bibe hey wê bibe ji ber yanî biryarek netewî heye biryarek wek PYD ne kanibû bi Amerîkana re jî weka durist bikira, ne kanibû bi Fransiya re, ne kanibû bi Encûmanên Niştimanê Kurdî re. Yanî hîro ew xetê xwe bi Şamê re ew germ e û dixwaze wek yanî wek tê xuyan yanî dixwaze eno ji niva ew deverê ku dest wan de teslîmê rejîmê bikin. Ew tişta li pêş PYD heye. Ji ber wî yanî Me re dibîne jî tabî hey hey mentiqê Rifat wa derana nêzkî min in ez ji wan baş zanim. Her her roj yanî bombebaran dikin mentiqê ku Tirk lê ku fesail lê. Yanî ew nabixwe yanî yanî rewşek baş nikaribûn ava bikirana. Bi nêrînê min ew yanî wek îflas yanî gihîştine merhelî îflasê. Îro yanî îstîhqaqeke me re dibîne ino kê ew meselê ew wawerî giştî kê ji nû ve pê dine rejîme yan jî yanî bi îtîfaqekê bi rejîmê re bikin. Baş e birêz Elî, te destpêkê de te got eger heye Tirkiye operasyona xwe encam bide, eger heye jî encam nede, lê bi tenê xelk, welatiyên sivîl, welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bacê didin, ew jî ji ber siyaseta PYD'ê ya şaş ku nikarîbû ne bi Amerîka û ne bi Ferensa wek hûn hate got tiştekî bi dest bixe. Lê eger em li ser helwêsta Amerîka bi taybetî Pentagona Amerîka em bisekinin, şeva derbasbûyî John Kirby berdevkê Pentagon got erkê Amerîka di Sûriyeyê de û şêweyê alîkariya Amerîka ji Qesedê re nehatiye guhertin wek xwe maye. Tu çawa li gotina berdevkê Pentagonê tu dinere em dikarin bêjin ev helwêsta Amerîka ya fermî ye? Belkî ji ji warê ino hêlî şerqî ferêt ew derî ku Emrîkan lê erê bi wa ye rast e. Me jî gotiye yanî ino hîro şer bibe jî ne li jî Emrîkan lê henî bibe. Yanî heya Minbicê jî mumkîn e nebe. Lê hêlî hîro ku wextî em dibînin şer mumkîn e bibe mumkîn e li hêlî Tirifat bibe. Ji ber Tirifat nîskî sînorî Tirkiye ew şert û mertê ku 30 kîlometr 32 kîlometr tê de ne mutewefir e û yanî bombeyê wana ne Tirkî. Yani ew 30 kîlometre dor de ne mutewefir e û ze ez ew devera xwe ne devera Kurdî ye yanî. Erê yek gundê Kurdî li wa derana hene, Kurd li wa derana hene lê hîro miletê Tirifat kî hîlî hîlî Tirkan e, kî hîlî sînor in. Ew yanî mumkîn e şer bibe heger bibe taban ez nêrîne min wê li deverê tu Rifat heyanî hêlî babê û xerîb bibe we derna we bibe. Lê ti cara cî Emerîkan lê hîro heger bibe jî ne niha ye lê ne muteweqe di va merhelî werê Rûs jî îro belkî li Tiltemir we derna cî girtine ew jî belkî ne diwarî û şer li wir bibe. Baş e, gelek deng alî hene şirovekar dibêjin piştî dawîn em bêjin daxuyaniya Amerîkan jî helwêsta Amerîka tê wê wateyê ku Amerîka glopa kesk ji bo Tirkiye vê xistî da ku operasyona xwe encam bide li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bi tenê dem maye were destnîşankirin. Lê erê kiriye ji Tirkiyê re piştî vê helwêstê. Tu li gel vê nerînê yê? Min got, belkî James Jeffrey jî berî du rojan wî jî got, yanî li hêr rojhilatî Ferêt cî şemel şerq Sûriye bi manewî bi nav kir, eno li wir şer çênabe û ti çi yanî Biden nedaye Erdogan. Ez di wa bawerî de me. Lê hîro min gotiye yanî hîre ger belkî Tirkî hîro razî nabe. Tirkî dibêje belkî mihwerek bê, du mihwer bê, sê mihwer bê heya Til Temir, heyanî Kobanê, heyanî Serêkanî we derara belkî weyên Îse. Lê belkî di wî ewî de Amerîkana rê nedabe. Lê hêlî Tirifat bawerî min çira biriye, ji Rûsa jî biriye, ji Amerîkana jî biriye. Lê çira dest pê nabe, çira dest pê bibe ew hîsabat ne navnetewî ne em pê nizanin heya dawî. Lê yanî ne min got ecwa li Tirkiyê û ecwa li ser sînor ecwaî şer in, ecwaî operasyonê ne, hazirî xelkê hazirî xwe gî kiriye. Milet îro miletê Kurd li wa derana tedî miletê Efrînê 103,000 bîtirî 103,000 li wa derana bi cî bûye. Ew na hîro li xwe heyrine wê ku de herine. Yani bi rastî rewşekî nebaş çêbûye û em dawî dawî em dikine istî PYD va meselê. Baş eger em bên û behsa rêkirin û şandina û anîna Rûsya ji hêzên zêde boyî bajarê Qamişlo bêguman her kes dizane li gor ku nûçeyên tên belavkirin niha Rûsya hebûna xwe li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li bajarê Qamişlo bihêz dike çekên giran balafiran rê dike boy bajarê Qamişlo Kirby got di vê derbarê de ku em nikarin behsa belavbûna hêzên Rûsî di nav xaka Sûriyê de bikin bi taybetî li bajarê Qamişlo yanî dixwazim bizanibim nerîna te di vê yekê de bi razîbûna Amerîka Rûsya hêzên zêde rê dike Rojavayê Kurdistanê û ev yek tê wê wateyê ku Amerîka doseya Sûriyê bi yekcarî radestî Rûsyê kiriye dikeve vê çarçoveyê de? Niha wek mera li serokên PYD û pkk gudarî ke, niha wek berê berê Cemîl Bayek jî belkî got û niha nû jî Aldar Xelîl jî gotiye ino yanî dawî dawî ew hel li Şamê wê çêbibe û em ê bi Şamê re tesîq kin û ew bikin. Ew jî tedî peymanek hebû di ortî Emrîkan û Tirka de 2019 belkî ino wê pkk ji 32 kîlometra sînor dûr keve. Ew şerta pkk bi rê nanî. Ji ber wî hîro bi qenaetî min bê ew tişta ew hobara gî çê dibe ji ber û ku PKK rê bide nîzam ew jî hatina Rûsa bi qenaetî min bê di va merhelî de mueşireke ino rejîm jî we pêş de were wextî Rûs pêş de tên yanî rejîm jî we pêş de were yanî hindik hindik bi qenaetî min bê PYD qiyadî PKK hindik hindik cew ecwa çê dikine ji bo kanibin niva menatixî ew deverê ku dest wana de teslîmê rejîmê bikin. Hatinî Rûsa di bin wa unwanî dê bi qenaetî min bê. Baş yanî ji ber ku tê ragihandin ku Rûsya hewl dide kar dike ku qesedê 32 kîlometreyan ji sînor dûr bixe. Yanî bi nerîna te wê Rûsya karibe qesedê bi 32 kîlometreyan Qesedê ji sînor dûr bixe bi vî erkî rabe ji ber ku berî encamdana êrîşa serê Kanî û Girê Spî Amerîka hewl da ku PYD ji pkk qut bike lê bi ser neket vê yekê de. Rûsya wê bi ser bikeve û Qesedê wê razî bibe 32 kîlometreyan dûr bikeve ji sînor ya na? Niha piştî ku ew peymana îmze bû te dî Rûsa we hingê got em ê hidûd biparêzne. Yanî yanî wextê ku ew peymana çî bû nû PKK 32 kîlometra dûr keve ji sînorî Tirkî Rûsa got em ê yanî kanibin hidûd biparêzine. Ew şerta PKK pêk nanî. Pêk nanî bi qenaetî me be ne ne ji bo yanî ino deverek Kurdî çê bibe yan warek taybetî çê bibe na ji ber ino ew cemana Wek yanî em tiştine dibin tewlê re bi rejîm re îmze kirine ino hindik hindik Ecwa bila bidînin yanî ew bikin heya kanibin ino bidine rejîm. Ev bêm hatinî Rûsa belkî jî ha belkî yanî hîn nexuyaye 100% çawa ye ji ber ino ti ti yanî newayî herbe ew şer li hêlî Qamişlo bibe li wa derna bibe tune ne. Ne Tirka wanî gotiye û ne medya wanî gotiye û ne kesê din wanî gotine. Îro tiştê dibe ino belkî dibêjin li mehwerî Eyn Îsa yan Til Rifet yan derî din. Hatinî Rûsa bi qenaetîn bê tenazuleke ji PYD de ji niva ino kanibin rê bidine rejîm dawî. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Elî Mislêm endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu mêvanê me bû li ser vê babetê zor spas.